Ev hemla me jî hedefa me rizgarkirina Dişîş e. Dişîş e wek nuqteyekî stratejî xetekî mesele navbera Iraq û Sûrî de yê ku DAIŞ wek nuqteyek ji xwe re stratejî didîtin didan şixulandin. Hedefa me ya yek jî ew e. Rast e ew jî zaten ser xwestekî gelê herêmê bû. Xwestekî gelê herêmê bû yanî pir cara bangazî dikirin hêzê me Qesedê ku biçin wan mentiqa jî rizgar bikin ji destê çetê DAIŞ derxin. Ser vê esasî ew jî wek hêzê Qesedê me jî dest vê hemlê kirin. Hemla rizgarkirina Dişîşê û gundê derdora Dişîşê û tabi ev jî tensîqa me bi di artêşa Iraqê re. Yanî vê carê tensîqa me artêşa Iraqê êno ji bo saxlemkirina sînor, sînorê navbera Sûrî û Iraqê de. Dişîşa ji DAIŞ re me got cihekî stratejîk bê. Cihê girtîgeha jî ê me yê Şingalê ê Sebaya Hemî li Dişîşe de bî. Teyîd me got jî me got êrîşa ser Şingalê jî çêbî. Yani zêdetirê xwe dişiye Dişîşa wek cihekî stratejîk hat karîn navbera Iraqê û Sûriyê de. Yani cihê çûnûhatinê wa di vî şeklî bî. Êrîşê ku wir jî çêbîn ser Şingalê jî hemê Yani biriya milê dişîşê re çêdibî wekî me'ber dihat dişixulandin. Eger niha hemla dişîşê dawî bikir em bijin dişîşa me rizgar kir gundê derdora dişîşe heta milê Iraqê de jî ew xet hat rizgarkirin êdî di navbera me û sînorê Iraqê de sînor saxlem dibe. Yani ev jî ji bo Ji bo me jî gelek muhim e, ji bo artêşa Iraqê jî ew sînor dikeve saxlemiyê de û ji bo DAIŞ jî derbekî mezin e yanî ew ji dest gundê Dişîşan bêjin destê we derkeve bajarê Dişîşan. Hemla me îro dikeve roja 50 de hemla me ya Dişîşe. Heta niha em bêjin milê me de vê xetê de heta 9 kîlometra hatiye paqijkirin. Çi êrişê dijmin jî heta ne neçêbî yanî heval pir xweş pir rehet pê ve diçin. Heta gundê Hemêdiyê niha di bin kontrola hevala de ye hatiye paqijkirin. Ji xwe navbera me û Dişîşa de nemaye 6 kîlometre mane. Gundê hatîn rizgarkirin gundê Hemêdiyê gundê Mercan e. Çend mezreyê piçûk jî hatine rizgarkirin. Heta niha hemle serkeftî ye. û heval xweş pêş de çin. Niha DAIŞ çi dişixulandin erebê teqemenî çend erebe destê we de manin. Ew jî dixwazin ku firset bibînin û ereba jî bigînin nuqtê me nav hevala de bidin teqandin lê ew jî welê hevala tedbîrê hevala heye vî milî de heval vî milî de hişyar in. Niha ev hemleha yanî piranî Quwetê me hevalê me ereb in. Hevalê ereb jî em hev re di nav şer de ne. Yanî tu çi ferqê nabînî navbera ereb û kurd de. Hevalê baş in, tecrübeyê xwe hene û rolê xwe jî baş dileyîzin. Fêmkirinekî jî em bêjin heye yanî. Ev xwe ve çend sal e yanî ev şoreş dest pê kiriye. Pêkhateyên Ereb jî hene, Kurd jî hene, her pêkhatê em bêjin hat di Rojava de hene cihê xwe nav hêzê Qesedê de digirin. Yanî şekilekî herî baş jî yanî xwe tevlî dikin. Ew jî eynî vî şekilî çawa em hûn nêzî wa dibin yanî hevalê Ereb in baweriya me wa tê ew jî wî şekilî yanî em hev re kar dikin. Ji ber hedef yek e, ew mesela Kurd û Ereb yanî nav me de zêde pêş nakeve. Ev Kurdan, ev Ereb e, hedef yek, hedef tenê rizgarkirina em bêjin axa Rojava yan jî a Sûriye. Yanî ev hemleha ev zawiya dişîşê maye. Hedefa me jî rizgarkirina wê ye, em bêjin saxlemkirina hidûdê navbera Iraqê Sûrî de. Ew gelê Em bêjin vê mantiqê de jî mayî em war rizgar bikin. Êdî navbera me hudûdê Iraqê û Sûrî de jî saxlem dibe. Em aramiyê ji gelê vê mantiqê re pêk bînin. Tabî ew jî ser bangaziyê gel e. Wir xwe diyar kir jî keyfxweşiyê milet ev gundê hatîn rizgarkirin heval çûn yanî çûn ziyaretkirina wan jî yanî. Moralê we zehf xweş bî û îstiqbalek hebî yanî. Ev gundê hatî rizgarkirin miletê sivîl jî tê de hebî û pir destek û alîkarî jî mesela tişta bê xwestin û bidin hevala. Ev jî xuya dike û milet çiqa keyfxweş e bi pêşdeçûna hêzê me û rizgarkirina van mentiqa. Tabi yê me em wek Qesedê jî Hêzê Sûrî Demokratîk hedefa me ye sereke ew e rizgarkirina gel e. Ferq nake çi netew be, Kurd be, Ereb be ferq nake. Hedef rizgarkirina, paqijkirina tenzîmek îrhabî ye, tenzîma DAIŞ. Hemle em bêjin heta niha bi şeklekî pir serkeftî derbas dibe. Hemle ji xwe dewam dike heta rizgarkirina Dişîşê ye. Em tiştê herî dawî bêjin em wek Hêzê Sûrî Demokratî hedefa me heta xwe dawî jî em ê ku der jî bê xwestin cihekî ku DAIŞ lê heye em jî em hemle berdewam dikin nasekinînin. Herî dawî jî em Dixwazim bibêjin yanî hemle pir serkeftî ye û heval jî rolê xwe baş leyîzên, moralê hevala xweş e û em serkeftinê were dixwazin û serkeftin ya hêzê me yê Sûriya Demokratîk hêzê Qesedê ye.